Belê temaşevanên hêja her li ser vê babetê li ser çarenivîsa doza Kurdî ku ketiye navbera berjewendiyên welatên zilhêz her wiha pîlanên dagirkerên Kurdistanê de ji bo gotobêjek zêdetir li ser vê babetê niha Ebdurehman Geloş rovakarê siyasî li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dem baş serçav. Mamoste Ebdurehman dixwazim ji we yekê dest pê bikim ji ber çi berdewam doza Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê bêxwedan dimîne her wiha tevahiya aliyên navdewletî jî rêkeftinan li dijî doza Kurdî encam didin sedema vê yekê çi ye? Destpêkê ez dixwazim bêjim projeyên navdewletî li devera Rojhilata Navîn ew proje ne çêkirina îro ne, yanî ne çêkirina krîza Sûrî ne, belkî ne çêkirina krîza Iraqê ne, ew projeyê wan berî van her du krîzan ewana projeyê xwe dideynin. Yanî projeyên Amerîka yan projeyên navdewletî li Rojhilata Navî kevn in. Ew kevinbûn jî ew ev ev kevinbûn jî wek dibê xwendinek jê re divê yanî divê mirov karibe wan projeya di demên xwe de yanî di demên salên pênciya de yan şêsta de yan salên heştiya de yan salên nota de wextê ku mirov bişopînê mirov zanê ev proje kevn e ne nû e. Li vir çi dimînê? Dimînê xwendina me ji di xwendina me ji stratîciyan van dewleta û ciyawaziyê em bêxine nav meselên stratîcî û meselê tektîkê de. Yanî tektîk bi her hawî yekcaran tektîkê wan li dijî berjewendiyên me tên. Lê ez bawer nakim Stratîcî li dijî berjewendiyê miletê Kurd bê. Yanî îro bi wextê ku em bêjin Emerîka karekî dike, şuxulekî dike li di devera Rojhilata Navîn de yan li Sûriye yan li Iraqê stratîciya Emerîkî berfireh dimeşê. Berfireh dimeşê yek caran tektîka Amerîka dikeve pêş stratejiyên doza gelê Kurd de. Yanî yek caran li dijî hev lê nayê manê lê nayê manê ku stratejiya Amerîkî li dijî berjewendiyê gelê Kurd de. Tu carê nayê wê manê. Ji ber stratejî ne serokê Amerîka çêkiriye. Ew Baş mamoste yanî berdewam şirovekarên Kurd, şirovekarên siyasî, nivîskar dibêjin çarenivîsa doza Kurdî Bi berjewendiyên welatên zilhêz ve girêdayî. Baş eger ev yek rast be li gorî nerînên şirovekarên siyasî yên Kurd ji ber çi di sedsala borî de doza Kurdî neketî stratîcî û berjewendiyên van welatên zilhêz de. Sedema vê yekê çi li gorî nerîna te? Em li sedsala borî, sedsala borî em ê deynin pişt xwe ewa qonaxek bû, em di qonaxek dî de ne. Yanî qonaxa îro em karin bêjin em bi nav bikin îro qonaxa Amerîka ye ya ku dewleta bihêztirîn li dinyayê îro qonaxa wê em karin qonaxa Amerîka şirove bikin û rola Amerîka li Sûriye û li Iraqê. Ez karim tiştekî bêjim Proseya siyasî li deverê, proseya siyasî li Iraqê û Sûriya yek prose ye. Yanî wextê em xwe dixelitînin, wextê ku em bêjin ev meydan wek dibê ciyawaz e yan muxtelif e ji ji meydana siyasî li Sûriya. Yek meydan e û yek saha siyasî ye li Sûriya û li Iraqê. Ji ber ku wek dibê aliyên rikeber, aliyên ku dijî hev şer dikin yan li hev tên yan tewafuqata dikin ewane hemû ew nefsa her her ew alî ne yanî her li Sûriye û li Iraqê niha proseya siyasî li Iraqê heger bi rê ve herê wê bandora wê wê karvedanên wê li Sûriye xweşik wek dibê zelal bibin lê Amerîka her tiştê xwe ji me re nabêje rast e Amerîka her tiştê xwe ji me re nabêje rast e wekû di raporê wan de jî hatî Her tişt ji me ve her tiştî Amerîka ji me ve nexuya ye. Yanî bi umûmî diştexilê, bi tevayî diştexilê lê ne mana wê bê proje ye. Li vir divê em wekû tevgera rizgarîxwaza netewa Kurd divê em bihêz bin. Wextê ku em bihêz bin em ê karibin. Boselê yan muadelê berve berjewendiyên xwe biguherin. Yanî wextê ku em ne hêz bin, em ne li ser lingê xwe bin, em ne dezgeh û muessese bin, em ê nikaribin li hemberî dezgeha karibin tu berjewendiya bi dest bixin. Yanî em Baş mamoste, ji xwe pirs di vir de ew ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Yanî eger wek hûn hate got, te got sedsala borî ew qonaxek bû û dema niha jî qonaxeke din e. Baş yanî ji ber çi? Ji berî sedsalî de doza gelê Kurd ne di destê xudanên wê de ye, ne di destê Kurdan de ye. Ji ber çi Kurd her dem û bi berdewamî çavereya biryardanê ji welatê yan jî ji aliyên derve dike. Sedema vê yekê çi ye li gorî nerîna te? Dewletên dewletên dagîrker Yanî wek dibê ev pirs ev pirs ne gelekî wek dibê cihê zehmetiyê ye. Dewletên ku Kurdistan dagîr kirine, dewletên ku Kurdistan parve kirine û parçe kirine, ew dewlet du parçe bûn, ew du muesker bûn. Yanî yek ji alîkek Hevalbendê Amerîka bû û alîkek jî ji hevalbendê dewleta Sovyeta berê bû. Îro ew muadela çardewlet ew muadela çardewlet hatiye şikandin. Yanî îro Tirkiye hêz e. Ez nikarim bêjim ne hêz e lê ne ew hêza ku berî vê krîza Sûrî û krîza Iraqî dest pê ne ew hêza Xurt e ew hêza ku karibe nirînê xwe ferz bike li ser Amerîka. Îro Îran ne ew hêza xurt e. Îro Iraq tune ye. Iraq li li Bexdad li Tehranê ye. Îro Dîmeşq Şam tune ye. Îro Şam li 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 Tehranê ye, li Moskow e. Yanî ew ew muadela tewazunî ya van çardewletê dagîrker hatiye şikandin. Ji bo wilo ez dibêjim ev qonaxek nû e û ev qonaxa nû em jê ne bêhêvî ne. Rojhilata Navîn yan Sûriye û Iraq ya ku ji me ve girîng ya ku em li ser disekin ya ku pirsgirêka me pê ve girêdayî rewşa her du welata Iraq û Sûriye Di baweriya min de perçekirî ne, ne wê perçe bibin. Yanî hinek dibêjin a wê ne ez dibêjim perçekirî ne Rojhilatî Firatê nisbetî dewleta Sûriye Rojhilatê Firatê perçek e, devera nifûzê Emrîkî ye û Rojavayê Firatê devera nifûzê Rûsî ye. Mamoste gelo Mamoste, hin alî dibêjin çarenivîsa doza kurdî ketiye navbera berjewendiyên welatên zilhêz de, her wiha pîlanên dagirkerên Kurdistanê de. Eger em egera vê yekê denin ku ev yek rast e, di navbera her du aliyan de ye. Li gorî nerîna te, tu wekû şirovekarê kurd wê pêşeroja doza kurdî wê çi be? Di baweriya min de Amerîka ji deverê naçe. Em Amerîka wê li vê deverê li Iraqê Sûriyê bimînê û Xurfet Emeliyat, Xurfet Emeliyata projeyê Emerîkî Başûrê Kurdistanê, Kurdistana Iraqê ye. Lê tenê xalek heye divê girîng e ew xal divê em li ser bisekinin. Amerîka wê teamulê vê tabloa siyasiya teqlîdî re nekê. Yanî wê bi wek ev etraf û hêzên ku teamulê bi wan re dike, Amerîka wê teamulê bi van hêza re bi şeklê xwe yê teqlîdî neke, wê lewhek siyasî, tabloyek siyasî li gorî berjewendiyê xwe dirust bike. Yanî Amerîka wê Pkk wekû pkk û wek dibê alê xwedî biryar ji Qendîlê wê nehêlê. Wê muhawele bike vê pkk tehwîl bike tenzîmek siyasî li gorî berjewendiyê xwe dirust bike. Heta li ser asta Tevgera Siyasî ya Kurdên Sûrî jî wê teamulê bi encûmenê wekû encûmen yan hêzê yanî wekû encûmen wekû ku niha em dixwazin wê wê teamulê wilo neke wê bixwaze Amerîka li gorî berjewendiyên xwe teamulê bike yanî em karin bêjin wê xeltek siyasî ji ereba ji kurda ji yanî çi hêzê karibin li ser lingê xwe bisekinin jê re bişuxulin wê. Lê li vir çi dimêne ya gelekî muhim û girîng, wextê ku em dezgeh bin û em muessese bin û em li ser lingê xwe û bihêz bin, em ê karibin berjewendiyê xwe li gel berjewendiyê Amerîka re derbas bikin û pêk bînin. Baş e mamoste pirsa min î dawî tu geşbîn e ku doza kurdî ronahiyê bibîne yan jî wê weke hemû caran wê were jibîrkirin li gorî nerîna te? Eger heye. Xwedê ez karim ez karim gotina mamostakî bênim bîra xwe dibêjê wextê ku destek û alava mirov pisîk bê wê nêçîra mirov ala tu her mişk bê. Yanî ji me tê xwestin ji me tê xwestin em destekên xwe biguherin em edewata biguherin ez geşbînim ez geşbînim ku Emerîka nikarê Têkiliyê bi yek hêzê re bike bi bi temamî ji bilî Kurda ji bilî Kurda dostên stratejî yê Emerîkanî ne û ev zemen zemenê Emerîka ye û Kurd tenê Kurd dostê projeyê Emerîkî ne ji bo wilo ez geşbînim lê li aliyê me hêz ji me re divê qewet ji me re divê tenzîm ji me re divê dezgeh ji me re divê. Belê gelekî spas ji bo şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelo zor spas ji bo amedebûna te.